Hevalê ja duhe yan hîn bî ew wiha de tîta gotin ya bû te mesela tu em bêjin tu Fransizî. Belê. Jo bû bû gelek yani hûn bû komekê jî dibêjin vû bû şexsekê jî ser îhtiramê yani tu nas nekî Sîs. Erîs. Yani Tirkî de ew e. Tu wê dibêje vûlê jî wiha ye ew vê heye bêjin ya tu ez dibêjim ji vê un interprète ez tercümanekî dixwazim. Vûlê jî tu yani bi alî dibêjin gobiye ek question. Yani Vous voulez. Yani hûn dixwazin. Yani hûn dixwazin. Ez pirsyar te dikim vû vûlê an avoka yani dibêjim te tu avukatekî dixwaze. Hûn avukatekî dixwazin. Erê hûn avukatekî dixwazin yan jî tu avukatekî dixwaze eka te nanasin. Ez wê emel dikim yani vê dibêjim vû vûlê. Vûlê jî xwastine yani çand vê em bêjin ji vê an interprète yani hekî de ji vê gabiye vû bîte vûlê ew jî bîte vûlê. Yani ya wê ew ye ev fam kir yani. Bira bira mesela hevala Leyla ji me re bêje mesela em bêjin hûn du kes in, hûn du kes viran e. Hevala Leyla ji we pirsyar dike dibêje hûn tercümanekî dixwazin. Hevala Leyla tu yê ça ji wan re pirsî? Vous voulez un Li wan re mêze kir. Ha, vous voulez un interprète. Aha, hûn ê ça cewaba xwe bidin? Ser navê we her duya mesela tu yê bêjî erê erê em em tercümanekî dixwazin. Hûn ê ça bêjin? Erê hûn ê bêjin erê em tercümanekî dixwazin. Ez dipirsim du yan ûn tercüman dixwazin? Vous voulez un interprète? Oui, Ne me me berê dîtibî me berê dîtibî ya komê me gotibî. Mistefa zane. Mistefa bêje. Cib henin got da bête bîrê. Bêje em tercümanekî dixwazin. Belê erê em tercümanekî dixwazin. Oui, un, on, on, un interprète. Çi kêm bû çi kêm bû çi kêm bû. S'il te plaît. S'il vous plaît S'il vous plaît. Un interprète. On veut un interprète. Ne ça? On veut un interprète. Voilà. Mîrhat Kemal nas nakê jî Kemal bipirse ka bêje tu avukatekî dixwazî? Bonjour monsieur. Vous voulez avocat? Vous voulez un avocat? Oui, je, je veux un, un, un avocat. S'il vous plaît. Oui. S'il vous plaît. S'il vous plaît. D'accord, d'accord, très bien. Allah kerem Tamam. Vous faites quoi? Yani te çi Vous maney? faites quoi? Yani te çi maney? Vous faites quoi? Hûn çi dikin? Hûn çi dikin? Yani vous faites quoi jî ako heye aynı sisteme. Vous faites yani em bêjin hûn çi dikin mesela hûn çi dikin an jî yani faites zaten Dibe çi dixwazin? Sistema vous faites heye fait je fais yani ez tiştekî dikim. Vous faites jî yani bite aynı şexsekî erê yan yan şexsekî ak yan jî komekî yani tu dibêje komekî tu tu dipirsi. Vous faites quoi? Aynı sistema ha. Tu fais quoi? Tu fais quoi? Yani qu'est-ce que tu fais? Aynı sistem. Jadi bite vehda gabiye bite vous faites quoi? Sistema jî aya yani. Herhalde ew nîne tu fais quoi? Tu yani. Rast e. Kesî ra dibe. Vous faites wextê got ji çend kesan. Yani bu ihtiram jî bu wiha jî yani. Ev ya jî heye. Yani bu ihtiram jî bu komê jî Ji bo kesekî ne nas, Ha yine nas. Yani. Ya jî ji bo kesê tu wî nas nake. Ji bo kesekî wî nas nake. Dîsa kesek ama tu wî nas nake. Belê. Gam not pirsin jî zaten vê dibêjin bêjin vous vous appelez. Yani vous yani Fransızî hemû vê emel dikin. Fransızî yani giş bêjin vous. Kêm bêjin tu yani kêm bêjin tu. Yani ya bu sistema ew heye. Tiştek hebî tu fam nekirî te şî dubare kem. Fam nekiribe bipirsin. Tamam he? Kemal tamam mı? Bipirsin. E tamam saata xwe. Me fam kiriye yani. Fer baş. Saata xwe. Sağ ol. Okey. Ana ji bo hevalê ku do nehatine bira viyan not bikin wê 5 7 pirsa çêkin bi vê formê û 3 7 pirsa jî bi vê formê wê çêkin. Karin ez ê fota vê viya bavêjim ser komê hûn ê ew bikin. Ana. Alors, on est quel jour aujourd'hui? On est dimanche. Dimanche. On est dimanche. Très bien. On a le combien? 19. 19. Quel mois? Janvier. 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 Et quelle année? Kemal? Quelle année? 2020. 2020. 2020. Et Mustafa, cours numéro combien? Cours numéro combien? 27. 27. 27. Ok. Écrivez ça. Em ê tiştekî muhîm bibin. Em ê çawa bêjin? Tu. Tu sporê dikî? Tu sporê dikî? Em ê çawa bêjin tu sporê dikî? Kes zane? Vous faites Na, tu, min gotiye tu. Tu. Evet, Nas dikim. Ji te dipirsim. Tu fais? Sport. Tu fais sport, ok. Tu fais un sport. Qu'est-ce que tu fais sport? Xetakî pir baş e. Tu fais un sport, super. Ok. Em sana bêjin. Em bêjin tu fais du sport? Tu fais du sport, bırak bêjin du sport? Du sport. Du sport? Du sport. Du sport? Du sport. Ok, tu fais du sport. Tu fais du sport. Tu fais du sport. Tu fais du sport. Du sport. Ah, behevret beydi. Du sport bazani. Ne mina du kelime. Le wa kelime ki dert keveş devi merva. Tu fais du sport? Oui. Kit kare beje. Erê, ez her roj sporê dikim. Oui, tous les jours, je fais du sport. Je fais du sport. Du sport. Du sport. Je fais Oui, tous les jours, je fais du sport. Ok. Oui. Yanji, Yanji. Tous les jours, pas. Tous les jours, très pas. Je fais du sport tous les jours. Oui. Je fais du sport tous les jours. Oui, je fais du sport tous les jours. Voilà, Oui, je fais du sport tous les jours. Sport de qui? Erê, ez her roj sporê dikim. Her baş. Je fais du sport tous les jours. Ez ji rohat û Mistefa dipirsim. Ez ji bo ji her duya dipirsim. Ez çawa bêjim hûn sporê dikin? Devam ke? Qu'est-ce Vous, que tu- vous faites du sport? Ah, na. Qu'est-ce que vous faites ku tu bêjî hûn çi dikin? Baş e? Hûn çi dikin Vous faites sporê? du sport. Nabe. Nabe. Voilà. Vous faites du sport. Bravo. Super. Tu donnes un Tunisie. Harika. Vous faites du sport? Vous faites du sport? Et vous faites du sport, vous? Vous faites du sport? Vous faites du sport? Mede. Buraya iki sana cevap eder. Tu cevap eder. Hûn sporê dikin ya na? Böyle. Oui, oui. Oui, on fait du sport. On fait du sport. Voilà, خلاص. Tous les jours. Voilà. Très bien. Berê xwe bidinê. Berê xwe bidinê. Şuna, tu fais de ji bona komekî em ê bêjin. Hop. Vous faites, vous faites du sport? Yani çi ye vous faites du sport? Eger tu birevî jî spor e ji bona Fransî zanî. Bimeşî jî. Herî bimeşî jî, her rû bimeşî jî. Spor. Em bêjin herî fitnessê, herî basketbolê bizî, tu futbolê bilîzî. Ya ji bona wan spor, ev giş spor e. Yani tu sporê dikî. Ev ya mesela wê kî ji we bipirse? Doktor. Gav kun şuna ve cim doktor ve doktor bize vous faites du sport? Ya na, sebebi bipirse. Ji min pirsin. Ji te pirsî? Ji min pirsin. Vous faites du sport? Voilà. Em ana. Bırak bize vous faites? Vous faites. Vous faites? Vous faites. Du sport? Du sport. Du sport? Du sport. Du sport. Du sport. Voilà. D'où ni ne uya. Du. Du sport. Voilà. Du sport. Voilà. Vous faites du sport, très bien. Voilà. Aynı tiştî jî em ji bo komekî dipirsin ne wele. Vous faites du sport? En fait. Wala îja em ji ber ku min ji komekê pirsî bibêje em erê em sporê dikin. Vous faites du sport? Eva dibe hûn hûn sporê dikin. Aha. Oui. Binê çiqa rehet e. Tenê ji wê radikî on datînî. Oui, on fait du sport. Oui, on fait du sport tous les jours. Oui, ev ya radike. On. Ev ona me jî nav pozê me de hinek winda be. On. Em nabêjin on. Na. On. Wî neyî dixwin. Eh, em ê neyî dixwin. On fait du sport tous les jours. Em ê çawa bêjin tu li ku derê dixebitî? Tu li ku derê dixebitî? Tu travailles où? Tu travailles où? Ok. Tu li ku derê dixebitî? Ok. Tu travailles où? Ne wisa? Ok. Ez ê çawa bêjim? Tu travailles où? Tu li ku derê rûtinê? Tu habites où? Tu habites où? Tu habites où? Bravo. Ok. Berê xwe bidinê. Xwendina jî binivîsînim dîsa. Tu travailles travailles où? Aha. Ku me got tu li ku derê rûtinê? Tu habites où? Tu habites où? Ok. Aha. Ana sîstemekî pir xweş e, ez ê hînî we bikim. Hûn ê direkt viya biguherînin bikin vous. Ok. Sîstemekî pir rehet e, divê dibin baş guhdarî bikin ama. Tu habites où? Ok. Hûn vana ji xwe dizanin. Belê. Hûn vana dizanin. Hûn ê çawa bêjin? Tu bi Fransî zanî? Tu bi Fransî qise dikî? Tu apprends français. Na. Frankî. Tu bi Fransî zanî? Min çawa bêjin tu bi Fransî zanî? Tu parles. Voilà. Tu parles français? Tu parles français? Tu parles français? Aha. Tu parles français? Ok. Em bêjin tu li ku derê dixebitî? Tu li ku derê rûtinê? Tu habites où? Tu bi Fransî zanî. Ê vana nabêjin tu bi Fransî zanî, dibêjin tu qise dikî Fransî. Wisa dipirsin. Fransî wisa dipirsin. Tu parles français? Îca. Berê xwe bidinê. Em ê ana vana em ê bêjin hûn li ku derê dixebitin. Em bêjin hûn li ku derê rûdinin. Em bêjin hûn bi Fransî dizanin, hûn bi Fransî qise dikin. Em ê ana viya çêkin. Ana hûn ê bêjin ev karekî rehet e noma me şûna tu yê de em ê vû danîn ez otomatîk. Belê. Vû em ê bêjin vû. Vû berê xwe bidinê. Normal eger ew bûya karê me xilas bûbû. Mesela bifikre. Ku ew bûya me bigota de di dewsa ku ez bijim tu tu li ku derê dixebitî me bigota ew li ku derê dixebite min ê çawa bikira? Il travaille. Il travaille où? Îşê me xilas bûbû normal. Ne wisa? Eva rast e. Il travaille où? Ew li ku derê dixebite. Destê xwe bi tiştekî din nadim. Çimkî çima je travaille, tu travailles, il travaille, elle travaille, on travaille, em dixebitin hemû yek in. Ne wisa? Lê di vûyê de ne wisa ye. Di vûyê de divê tiştekî din jî bikî. Ew tişt jî pir rehet e. Hûn ê tenê ê lê zêde kin. Bira ke bije ê, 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 ê. Hûn ê ê li ku derê zêde kin? Hûn ê ê li ser vêya zêde kin. Belê. Em pêşî viya binivîsînin. Em ê bêjin vû ji bî nekin. Vû. Vû li vir e. Paşê em ê li vira em ê zetek binivîsînin wê xwendina viya bibe ê. Em ê bêjin tu, em ê tuyê rakin. Em ê bêjin vous. Vous sor bikin. Pir rehet e ama divê hûn viya baş fehm bikin, baş guhdar bikin. Vous travaillez Travailler. Bravo. Travailler. Xelas. Vous travaillez où? Menê ê yekê min lê zêde kir. Vous travaillez où? Eva bû çi? Bû hûn hûn li ku derê dixebitin? Mîna ku hem di vir de min kurma fiîla kurmancî jî degiş kir, serî jî min degiş kir. Vira de jî eynî tişt. Vous min serî guherand îja ev vira jî diguherînim. Tiştek lê zêde dikim. Belê. Okey, bira ji wê derê were bîra min. Hûn li ku derê dixebitin? Vous travaillez où? Okey. Ê pirsa tu em ê heman mantiqê ve çêkin. Tu habites où? Em ê tu habites où yê çawa bikin? Hûn li ku derê rûdinê? Vous habitez où? Vous habitez où? Habitez Vous Aha. Berê xwe bidinê. Vous Ez ê vira çi lê zêde kim? Z. Z tamam. Ez ê viya rakim, vous binivîsînim. Ez ê viya çawa bixwînim? Vous habitez où? Voilà, vous habitez où? Okey. Feqet tenê tiştekî heye, vous habitez où baş e. Problem tune. Lê bizanibin gava ku fiîlekî bi ayê dest pê bike û vous hebe hûn ê vî esaha ku li vir e heye hûn ê wî jî wî dengî jî derxin hûn ê bêjin vous Okey? Hûn ê Vous habitez où? Voilà, hûn ê vê zeyê lê zêde kin. Vous habitez où? Okey? Vous habitez où? Mîna ku hûn vî zeyê zeyê jî bixwînin. Vous habitez où? Kê bira ke bije vous habitez? Vous habitez? Vous habitez? Vous habitez? Vous habitez où? Vous habitez où? Ok. Très bien. Vous habitez où? Yani hûn li ku derê rûdin. Vous habitez où? Ya sisiya jî em çêkin paşê gişka binivîsînin. Tamam. Hop. Hop. Em ê çi bikin viya? Tu parles français? Em ê çawa biguherînin viya? Parlez, vous parlez. Vous parlez français. Vous parlez. Vous parlez. Vous parlez. Bravo. Ê yek texnî dawiya ew. Vous Parlez. Di Fransî de z yekî lê zêde dikim, di nivîsandinê de jî çi dikim? Ê yek. Vous parlez français? Français. Vous parlez français? Vous parlez français? Yani çi? Hûn bi Fransî dizanin? Hûn bi Fransî diaxivin? Diaxivin. Vous parlez français? A naviya ji me re binivîsin. Hûn li ku derê dixebitin? Hûn li ku derê rûtinê? Hûn bi Fransî dizanin? Hûn her sê li pey îşekî ne hûn îşekî digerin. Hûn her sê heval in. Tamam. Mistefa jî xwediyê îş e. Wê we hinde îş. Tamam. Lê Mistefa wê çend pirsa ji we bipirse. Karê înşaatê ye, karekî zehmet e. Loma wê pêşî bêje wê pêşî vê pirsê ya ji we bipirse. Wê bêje gelo hûn sîporê dikin. Tamam. Û yekî hûn ê pêşî Kemal. Dor bi dor hûn ê ser navê komê cewab bidin. Baş e? Wê Kemal bêje erê em sporê dikin. Baş e? Baş e. Paşê tu yê bipirsî hûn hevalê hev in ya hûn em hemû di eynî malê de ne. Wê Mistefa bêje hûn li ku derê rûtinê. Baş e? Hûn li ku derê rûtinê wê em re cewabê bidin. Okey. Sîpor û li ku derê rûtinê. Ka em viya çêkin paşê min sedam bikin. Kerem ke. Bipirs. Ji Kemal pirsim. Erê. No. Tu ji komê Ez komê dipirsim yek bersiv dide. Aynen. Yek ser komê cevap dide. Alors, vous faites du sport? Oui, oui, je fais du sport. Te got ez sporê dikim. Me got ser navê ser navê komê xeber da. Oui, nous, Devam ke, devam ke, devam ke. nous, nous, je, nous fait du sport. Çê nebû. Çê nebû. On fait du sport. Voilà. Em ê bêjin on fait du sport. Em forma rehet hînbûn yanî nû jî heye lê nû forma zehmet e. Ya tu nûyê bi kar tê bêjin nous faisons du sport. Ev ev dibe. On ê bi kar bîne daha rehet e. On fait du sport. On fait du sport. Oui, on fait du sport, monsieur. Oui, on fait du sport, monsieur. Très bien. Très bien. Alors, vous habite où? On habite à Paris. Très bien. Em tekrar bikin pirsa vous habitez où? Alors, vous habitez où? Bravo. On habite à Paris. Très bien. Ana. Ji ber ku xwedî kar e, wê bipirse, wê bêje hûn li îşekî digerin, hûn li îşekî digerin, tu ê çawa bêjî? Îş çi bû? Emploi. Emploi. Yan jî travail, un travail, un emploi. Ok? Tu ê çawa bêjî hûn li îşekî digerin? Lêgerîn. Vous achetez où? Na, aşe kirîn bû. Cherche. Tu çawa dibêjî ez li îşekî digerim? Bravo. Binê. Vous cherchez. Vous cherchez Were ê lê zêde et l'emploi. Ah. Vous cherchez un emploi. Tekrar gel deqek acele nekir. Vous cherchez un Vous emploi. cherchez un emploi. Oui, on cherche, on cherchait, On, on cherche, on cherche. on cherche un emploi. Très bien. Bravo. Îja tê bipirsî ji ber ku ser ew ê ser şantiyê bi Portekîzî qise dikin me ya ew ê înşaat de hemû Portekîzî ne tê bêjî hûn bi Portekîzî zanin bi bi Fransî Portekîzî dibe Portugais. Portugais. Alors, vous parlez portugais? Nebû nebû çi kêm e çi kêm e Anglais. Vous parlez. Vous parlez. Voilà. Vous vous parlez. Vous parlez. Alors, vous parlez Portugais. portugais? Bravo. Alors, vous parlez portugais? Qui dans ce- Tu ortê de derbe. On ne parle pas portugais. Ah, c'est dommage. C'est dommage. Hayfa. Tamam, saat tamam. Gerek yok. Okay. Çi bû xwediyê îş ji sê kesa pirsî ne were? Yekî jî rabû ser navê wê komê cewab da. Mena ewil ya vûyê ev e. Komek e. Hûn hûn çi? Îja Mamoste ji bo du kesa başla dike zaten. Er ji du kesa başla dike. Du kesa şoğun olur. Aynen. Me dikarim ji bo we hemiya ji bê hûn ne were? Hûn çi dikin li vir? Vous faites quoi ici? Vous faites quoi ici? Baş e. Lê bi mena dinê. Ya di dinê ya dinê jî çi ye? Gava ku ez karekê resmî bikim û ez yani wê resmiyetê nîşan bidim ez ji te re nabêjim tu dibêjim vous. Tu şexsekî ya tu tenê yekî lê ez ji te re dibêjim nabêjim tu dibêjim vous. Resmiyetê de tenê vous. Belê. Tenê ji bo resmiyetê. Mesela ku hûn herin ba doktor, lê doktor bêje Monsieur, vous faites du sport? Nabêje ya tu malbata te, na behsa te tenê dike. Vous faites du sport? Mesela em bêjin ku hûn çûne walîtiyê, prefektorê, wê jinikê wiha bipirse, wê bêje Vous habitez où, monsieur? Wê nebêje tu habites où? Tu habites ji bona kî ye? Ji bona hevalê te yê ser şantiyê, mesela tu dikarî jî hevalê xwe bipirse tu habites où, tu travailles où, zanî hevalê te yê ser şantiyê emrê te de filan be. Lê gava ku tu ketî nav cihekî resmî, walîtî, bêjin mehkeme, mekteb, vous. Wê jinikê ji te re wisa bipirse. Wê çaxê tu ê nebêjî, mesela ku jinik got vous habitez où, tu ê nebêjî on habite à Paris. Jin behsa te tenê dike. Tê bijî je. Voilà. J'habite à Paris yan jî je travaille à Paris. Baş e? Zelal e? Zelal e. Okey. Em piçekî tekrar bikin. Va tişê ku me got em devkî tekrar bikin. Bi hev re. Vous travaillez où? Vous travaillez où? Vous travaillez où? Vous travaillez où? Yeko yeko. Vous travaillez où? Nebû. Vous travaillez où? Vous travaillez où? Bravo. Vous travaillez où? Bravo. Vous travaillez où? Très bien. Vous travaillez où? Vous travaillez où? Vous travaillez où? Vous travaillez où? Très bien. Vous habitez où? Em hemû berre bijin pêşî. Vous habitez où? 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 Tamam yeko yeko. Vous habitez où? Bravo. Vous habitez où? Vous habitez où? Vous habitez où? Vous habitez vous, vous habitez où? Vous habitez où? Ok. Vous habitez Vous habitez où? Vous habitez où? Très bien. Vous habitez où? Euh, Kemal, vous habitez où Nina? Vous habitez où? Vous habitez où? Voilà. Eyek he. Gava. Vous hat eyek tedavi. Vous habitez. Ok. Per başe. Vous parlez, vous parlez français. Vous parlez français. Vous parlez français. Vous parlez français. Vous parlez kurde. Vous parlez kurde. Vous parlez français. Vous parlez français. Ok, yako yako. Vous parlez français? Oui, un peu. Vous parlez français. Non, je parle pas français. Vous parlez français? Vous parlez. Vous parlez français? Bravo. Oui, je parle français. Vous parlez, parlez français. Oui, un petit peu. Vous parlez français? Oui. Vous parlez français? Non, pas trop. Vous parlez français? Oui, un peu. Un document انت belge. Ama ona çend kelime hin bibin, çend kelime ku ji me re lazim in di karê resmî de. Baş e. Document. Xwendina wê jî em binivîsînin. Document. Document. Ana. Erê rast e dibêjin document. Lê me re belgeyê lê tenê nabêjin document. Em bi kurmancî her tim dibêjin belge. Lê Fransî tenê nabêjin document, tiştekî din jî dibêjin, dibêjin justificatif. Justificatif. Bırak bize justificatif. Justificatif. Justi. Justificatif. Ficatif. Justificatif. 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 Yako yako. Justificatif. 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 Voilà. Justificatif. Ok. Kelime kedi. Justificatif. Justificatif. Ew jî tê mana dîsa belgeyê. Justificatif. Mhm. Dîsa belgeye. Her du tên aynı manayê. Ok. Justificatif. Ok. Ana. Ez ê xwendina viya jî binivîsînim. Justificatif. Justificatif. Viya binivîsînim. Em nivîsin. Binivîsînim ama. Justificatif. Çi xweş germ bû vira. Document justificatif. Document. Belge çi tê gotinê me? Mana wî çi ke belge. Belge kaxız e. Li ser e, li ser ama kaxızekî resmî ye. Baş e belge yani kaxızekî resmî ye. Belgek, delilek. Delile. Aynen delilek ye, belgek ye. Tamam. Baş e heta niha. Okey. Mesela e, li Tirkiye dibêjin ikametgah. Ne öyle? Yani ew çi ye? Ew belgeya xaniyê te. Ne wisa? Rudniye. E, yê xaniyê. Belga gotulur rudine. Belge ku tu li wê de rûtinê saeta te xweş te baş e. Li Fransayê bona ku tu herî îkametgeha xwe bistî tu naçî cem mixtar. Tu naçî cem mixtar nabêjî mixtar ji min re belge îkametgehê bide. Na. Fatora te ya ew ê, fatora ceyranê û fatora gazê dikeve şûna îkametgehê. Yan jî kaxiza kaxiza ku tu kirê didî her meh xwediyê xaniyê ji te re kaxizek dişîne ew kaxiz dikeve şûna îkametgehê. Yani tê çi manayê? Du sê tişt hene ku bikevine şûna îkametgehê. Yek bes e. Okey? Belê. Yek bes e. Ji bona va her sê tiştan yani fatura ceyranê, fatura gazê û kaxiza kirê. Ji bona va her sê tişta tiştekî tenê dibêjin. Dibêjin. Justificatif de domicile. Justificatif de, bırak bêje de, De. domicile. Domicile. Justificatif Justificatif de, de domicile. Domicile. Très bien. On a bien domicile. Em ê bêjin wek îkametgah kaxiza îkametê em bêjin îkametgah dibêjin bi Tirkiyê em bêjin belgeya malê yanî bi Fransî dibe justificatif justificatif de domicile Belgeya malê, îkametgah, justificatif de domicile. Binivîsînin viya. Zana xwendina wî jî ji we re binivîsînin. Justificatif, justificatif de do de domicile. Justificatif de domicile. Pir me eva wê her tim were pêşiya we. Zehf muhîm e. Justificatif de domicile. Monsieur, je veux un justificatif de domicile, s'il vous plaît. Wê wisa bêje. Tu hatî, hew belge lazim e bêje. Ouais, s'il vous plaît, je veux un justificatif de domicile. Ok. Nivîsînin. Justificatif de domicile. Domicile dom heye dom bi kurmancî. Qet keriyê pezê me tune bû Ömer tu ji me re bêje dom çi ye? Wele dom ek yanî ji Ermenî dibêjin tê derbasbûyîn e. Aha, derbasbûyîn e. Navê gundê me şûn dom. Ji bo ciyê ew Gom dibêjin. Gomê rast e. Gom dibêjin. Gom. Gom li gomê çi ye? Pez heye. Pez me Goma dikeve. peza Okey. berxa. Me ew ê tevî hevkê min ê bigota dom ew ciyê ku pez li wê derê dihewin dikeve wê derê. Bi tevî hevkê. Axir nayê gotinê axir. Axir jî tê gotinê. Dom, domîsîl yanî ciyê ku tu lê yî wek mala te. Wekî ciyê ku tu lê radizê domîsîl. Okey? Domîsîl. Ciyê sabît. Erê ciyê sabît. Dibe ku mesela ser kaxizê bêje domîsîliyê a yanî mala wî li domîsîliyê a Paris tê bêjî. Yan jî tê adresa xwe binivîsînî dîrekt. Domîsîliyê a nizam 16 rue nizam çi çi çi. Yani ew mal e adres yani her tim nabêje adres. Tam adres jî li Fransiyê tê dibêjin domîsîliyê jî. Îcar ji bo belgeya malê yê îkametgahê dibêjin justificatif de domicile. Mesela min gava ku hûn tiştekî bixwazin wê bêje işte les documents les documents à fournir dokümanê ku divê tu bidî. İşte ez dibêje carte d'identité nizanim sécurité sociale paşê dibêje justificatif de domicile. Yanî belgeya malê delîlek ji malê ya fatura ceyranê ya fatura gazê yan jî kaxiza heqê kirê ku tu didî. Belê ez çûm postê min kira hesabek re ji min pirsî. Ji min xwest. Xwest ne wisa got justificatif de domicile. Lê min fehm nedikir çi digot min dane telefonê xwe nehate ji min. Tamam. Ana îdî em viya zanin. Justificatif de domicile. Très bien. Herkes viya nivîsî? Belê. Okay. Mesela em bêjin yekî dipirse dibêje em bêjin xwediyê mala we xwediyê mala we ji we dipirse dibêje Vous voulez un justificatif de domicile? Vous voulez un justificatif de domicile? Çi dibêje yanî? Tu belge malê dixwazî? Belge. Dibê tu belge malê dixwazî, tu belgeyek delîleke malê dixwazî? Dibêjî. Oui monsieur. Bêje Oui monsieur. Je veux. Ne wisa? Ez dixwazim. Tê bîra we ne wisa? Je veux. Je veux. Gava ku vous be dibe vous voulez. Em viya do hîn bûn. Baş e. Je veux un justificatif de domicile. Em ê zêde dirêj nekin. Baş e. Ok. Vous voulez un justificatif de domicile? Très bien. Ev ya jî ser ewa xwe binivîsîne. Ser deftera xwe binivîsîne. Belgeyeke malê dixwazin. Esas eva tu ye lê kubar e. Tu ya kubar e. Tu belgeyeke malê dixwazî lê gotiye vû wekî kubar e zanî. Em ji ku derê zanin ku eva tenê ji yekî tenê dipirse? Em ji ku derê zanin ev vû tê mana tu yê û nayê mana hûn ê? Z. Na. Rasta bê wisa. Mesela ana di vir de me gotiye vous voulez un justificatif de domicile ne wisa? Min tercüma viya kir min got tu belgeyekî malê dixwazî çima ez ji ku derê zanim ku eva behsa ke tenê kesekî dike tu dike yan behsa hûn nake du sê kesan nake? Lê lê vous voulez un jus. Ha. An. Ji vê Cevap binêre cevap gotiye ji ez gotiye. Eger bigota on me bizano ku eva Em hûn e. Belê. Hûn e. Ji ber ku vile gotiye ji ez zanim ku ez behsa kesekî tenê dikim. Baş e. Okey. Em ana dîsa tiştekî nû hîn bibin. Dîsa tiştekî nû hîn bibin. Bireke bije à manger. À manger. À manger. À manger. À manger. À manger. Alors. Wê bêje je fais à manger. Je fais à manger. Bireke bije je fais à manger. Belê. Me got je fais du sport. Ne wisa? Belê. Ez sporê dikim. Baş e. Ku ez bêjim je fais mon devoir tê mane ez ödeva xwe çê dikim. Belê. Di kurmancî de ferqa dikim û çê dikim belî ye. Lê di fransî de ne belî ye. Di fransî de carna gava ku got je fais dibe ku bê mane ez çê dikim. Je fais. Ê te ama dibêje ez xwarinê çê dikim. Je fais à manger. Yanî çi ye? Du maneya feyê heye. Du mana wî heye. Okey ev fiîl ha du mana wî heye. Berê xwe bidinê. Ev fiîl bi vî qeydê tê nivîsandin nav ferhengê de sözlükê de wiha tê nivîsandinê. Okey. Lê gava ku tu wî dikişînî tu dibêjî je fais. Ne wisa? Je fais. Je fais. Mhm. Mesela em bêjin je fais du sport. Ne were? Je fais du sport. Ez sporê dikim. Mhm. Ja hinekî din hinekî din ez eva bin eva ez sporê dikim. Di vir de ku me got je fais je fais à manger. Ez xwarinê çê dikim. Çê dikim. Xwarinê çê dikim. Je fais Ez xwarinê çê dikim. Je fais à manger. Di vir de je fais tê mane ez çê dikim. Wê mane jî. Ez ödeva xwe çê dikim. Je fais mon devoir. Yani du mana wî heye. Eva eva di vir de yek ava di vir de du du. Ev de dibêjî dikim a di vir de dibêjî çê dikim. Her du jî. Wekî hûn dibînin eynî tê nivîsandinê. Tu ferqek tune ne were. Dikim, çê dikim. Je fais à manger. Ez xwarinê çê dikim. Je fais à manger. Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais? Je fais à manger. Je fais à manger. Voilà. Qu'est-ce que tu fais? Je fais à manger. Mamosta wekî Fransizî em bêjin yanî çêkirin em bêjin çêkirin zad jî heye mesela zad rizq yanî Fransî çi dibêjine rizq bêjine manger eynî an xwarin tune ye. Rizq. Ferqa heye mesela zada xwarina heye. Belê belê rast e. Je fais du riz. Du riz. He? Bu riz birincê behsa birincê dikî ne? Na na ez behsê yanî hemî heme rizq dikim yanî. Ha hemû rizqê dikî? Got em bêjin zad rizq hem behsê hemî dikin yanî. Tamam. Mesela mînakek bide min. Mesela dibêjim mesela ez dibêjim je mange wana Belê. Ez xwarinê dikim. Belê. Vê dibêjim. Xwarinê dixwim. Belê. Xwarinê dixwim. Belê. Gava min got je fais manger. Ez dibêjim ez xwarinê çê dikim wana. Je fais manger nabêjim. Je fais à manger. À manger. Çawan bêjim? Yanî ez vet ez hakim wa heye. Noyê rizqê heme rizqê Fransizî navê çi ye? Çi dibêjinê? Ha nourriture. Nourriture. Bêjin nourriture. Belê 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 belê. Lê dikarî bêjî à manger jî. Bo rizqa dikarî bêjî à manger jî dikarî bêjî nourriture jî. Her du jî dibin. Nourriture. Ez çayê çê dikim. Ez çawa bêjim ez çayê çê dikim? Je fais le thé. Je fais du thé. Du thé. Je fais du thé. Ez ê nebêjim çima le nîne, çima du ye, tamam. Ev ne mühim e. Wê bêjim je fais du thé. Je fais du thé. Ez çayê çê dikim. Je fais du café. Je fais du riz. Eh, qu'est-ce que tu fais? Je fais du riz. Ez birincê çê dikim. Je fais de la soupe. Ez şorbe çê dikim. Okay? Je fais. Baş e, je fais à manger. Ev ya ji bîr neke, ev ji me re mühim e. Je fais à manger. Ez xwarinê çê dikim. Je fais du sport. Du ferq e. Je fais un pizza. Pizza. Voilà, oui, je fais une pizza. Voilà, dikarî bêjî. Pir baş e. Je fais tirşik. He? Je fais tirşik. Je fais le tirşik. Ok, d'accord. Ok. Em dîsa mînakekî bidin. Ez bêjim ez ödeva xwe çê dikim. Ez sparteka xwe çê dikim. Em ê çawa bêjin? Mamosta em nivîsin ya, me nenivîsî. Ew nenivîsî. Ne ya bine. Ha ya binê na, ya binê ez dijê nabim. Je fais mon devoir. Mon devoir. Mon devoir. Yani mon devoir ödeva min e. Fransî nabêjin ez ödeva xwe çê dikim. Çê dikim dibêjin ez ödeva min çê dikim. Şey mantıksız ama Fransî wisa dibêjin. Je fais mon devoir. Je fais mon devoir. Yani dibê ez sporteka xwe çê dikim, ödeva xwe çê dikim. Binê di vir de jî tê mena çê dikim. Viya ez xurekê çê dikim. Na na û ew mon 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 ya min e. Mon di vir de tê çi manê zanî? Em viya hê hîn nebûne rast e. Em ê ser viya bisekinin. Tê mana ödeva xwe, spertaka xwe. Ev vir de tê mana xweyê. Mon. Nayê mana min. Çimî ji vir de jö heye serî de. Serê xwe nehêjîne. Ana tenê viya binivîsîne paşê ez li ser viya dersekê çêbikim. Em çam kir ew gilî ez zanim yanî ya min e. Belê yê te. Eyne ödeva xwe çê dikim. Ji xwe ya ez ödeva xwe çê dikim, ez xwarina xwe çê dikim, ez şalê xwe didirûm, ez porê xwe dişûm. Her tim ew xwe xwe di vir de bide mon. Fransî nabêjin ez ödeva xwe çê dikim, dibêjin ez ödeva min çê dikim. Mantiqa wî tune. Lê wisa dibêjin. Je fais mon devoir. Je fais à manger. Je fais du thé. Je fais du thé. Je fais du café. Je fais du jogging. Je fais, je fais de la traduction. Je fais de la construction. Feqet ew fe Fransî pir bi kar tînin yanî hûn ê bibînin. Ez ê hê yanî eva tenê ez ji we hez dikim yanî ez dixwazim ji we ku hûn tenê vana hîn bibin anha zêde serê xwe pê neyêşînin. Paşê hêdî hêdî em ê mînaka bidin. Çimkî fe. Heqeten gelek fera ye. Gelek fera ye. Û rehet e jî. Gelek rehet e. Eynî tişt e ji bona her tiştî bi kar tîne. Tenê vana ana hîn bibin bas e ji me re. Je fais à manger, je fais du sport, ok, je fais mon devoir, ok. Te kes nivîsî? Mesela ez tiştekî dixwazim çêkim çi be? Ez tiştekî dixwazim çê bikim. Ba je wê çawa tu bêjî je veux faire quelque chose. Tiştekî tê mena quelque chose bi fransî. Quelque chose. Tiştekî. Je fais quelque chose. Ez tiştekî dikim yan jî ez tiştekî çê dikim. Tiştekî dixwazim çêkim. Je veux quelque chose. Je veux faire quelque chose. Ev ya hê nebine wê formê em nehatine va formê. Heta vira tamam e tişê ku me got. Okey. Em piçek bînin bîra xwe ka bê. Bila mîra xwarinê çêke. Ez yek yek ji we bipirsim. Hap. Bê me tequl. Ser telefonê em ser telefonê qise dikin. Baş e ez telefonê we dikim. Hiç ez telefon nekim. Bira hûn hev telefonê hevdû bikin. Ana. Kemal ji Mîran dipirse dibêje Mîran tu çi dikî? Mîran dibêje ez xwarinê çê dikim. Baş e. Emrah jî paşê ji hevala Leyla dipirse dibêje Leyla tu çi dikî? Binê min got tu çi dikî? Hûn hevalê hevdû ne xwe şaş nekin. Leyla jî dibêje ez ödeva xwe çê dikim. Sparteka xwe çê dikim. Baş e. Bira ev hevdû çêkin paşê ez ödeva xwe çê dikim. Kerek. Ser telefonê ha ser telefonê. Alo. Bonjour. Bonjour monsieur, ça va? Ça va bien, merci. Hûn hevalê hev in, hûn ê bêjin salut, salut, ça va? Salut, salut. Tu, tu fais? Tu fais? Tu fais tu çi dikî? Tu fais quoi? Tu fais quoi? Bravo, Tu fais quoi? bravo, tu fais quoi? Euh, je fais à manger. Bravo, très bien. Oui. Ok. Pir baş e, pir baş e. Dora we. Salut. Salut. Ser telefonê, ser telefonê. Alo. Ouais. Salut Leyla, qu'est-ce que tu fais? Salut Leila, qu'est-ce que tu fais? Je fais mon devoir. Je fais mon devoir. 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 Voilà. Devoir ödev ku ka wana yeke zanî Fransî devoir. Pir baş e. Baş e. Ana hûn jî hûn jî dîsa hûn telefonê hev dikin. Tu telefonê bike, tu bêje tu çi dikî, bir ew bêje ez sporê dikim. Belê. Salut Rohat. Salut. Ça va? Ça va. Qu'est-ce que tu fais? Je fais du sport. Bravo. Bravo. Süper. Tamam. Harika. Ok. Je fais du sport, je fais mon mem- devoir, devoir. Ev ê zor ji min re. Je, je fais à manger. Je fais à manger. Ok. Ee, ez ê çawa bêjim ez çayê çê dikim? Je fais du thé. Je fais du thé. Ez qehwê çê dikim? Je fais du café. Ez birincê çê dikim? Je fais du riz. Voilà, du riz. Kî hindek dere de ji bona birincê dibêjin riz. Em dibên Hûn dibêjin riz. Dibên riz. Zazakî dibên riz. Em jî dibên riz. Bine her riz e bi Fransî Riz riz. ew jî dibê riz. Dibêjin rî. Rî. Rê ye rê dibe rî. Zeyê jî naxwînê herfa dawiye. Îca naga çê ji çê hildaye giliyê. Ez bêjim her duya jî ji Hindistaniya hildane yan jî ji Çîniya çimkî ji wê derê tê eva. Baş e. Je fais du riz, je fais du thé, je fais du café, je fais à manger, je fais du sport, je fais mon devoir. Ok, pir baş e. Eva zelal e. Belê. İçli köfte çawa dibê me? İçli köfte bu bul bulê dibêjin ji bona köfte. Kurdî kutlik e. Erê rast e, rast e. Bulê bulê farsî barkin. Ji xwarina ez gelek baş nizanim zanî. Ama bulê ye. Köfteyê gulover bulê ne. Zanî. Erê îşlî nabe. Bulê dikarî bêjî. Na ji xwe bi Tirkî dibe îşlî, bi Kurdî kutlik e. E kutlik e rast e. Zehmet bêjin Û dibên kutilk e. Okey. Pir baş e. Ez karim lê binêrim paşê ji te re bêjim. Okey. Ana. Der kaxizê xwe wergerînin. Kaxizê xwe wergerînin. Em ana me du dersa çê kir. Binê me du dersa em. Mesela ez dikarim bêjim ez dersê çê dikim bi Fransî jî je fais un cours. Ez dersê çê dikim. Ez ji bona mesela ser navê xwe je fais je fais un cours voilà je fais des cours de français ici. Pir baş e. Ok. Ana tu ders em çi hîn bûn? Çi tê bîra we? Ana ji dersa dudiyana dersa yekê. Dersa yekê de em çi hîn bûn? Cümle. Kelime. Were bîra we. Mustafa. Je fais du sport. Je fais du sport. Pir baş e. Wekî din. Çi tê bîra we? Juste je fais manger. Je fais à manger, tamam. Ev teze em hîn bûn dê tişt pê nayê tamam. Ya dersa ewil. Ser yekê. Ya berî bû ya. Ji bîra kir. Mîran, Mîran. Vous voulez un avocat? Bravo. Vous voulez un avocat? Vous voulez. Cak bêje Vous travaillez. Travail. Bak, vous travaillez. Yani çi? Te got çi? Ez şoğulum. Hûn dişuxulin. Oui. Hûn dişxulin. Vous. Je ez hûn vous. Vous travaillez. Hûn dişxulin. Ez ê çawa bêjim hûn li ku derê dişxulin? Hûn li ku derê dixebitin? Min ku derê dixebitin? Îro tu qet, îro tu qet ez ê guhdarî nakî. Tu écoutes pas, hein? Tu n'écoutes pas. Je travaille à Paris. Vous travaillez, vous travaillez où? Bravo, vous travaillez où? Voilà, vous travaillez où? Min zanî çima ev gilî min dixwest bigota û zedbî tê û na. Na Ez zanim, ez zanim. Giran bû wek dikî ji te min pirsî. Forma ku tu dibêjî em vê dersê de hîn nebûne. Ew forma ku tu dibêjî où travaillez-vous? Erê min Zanim çi dibêjî. Lê kema ji te re bêjim kes wisa qise nake ha. Yani di ewê de di jiyana normal de kes wisa qise nake. Tew di nav cihên resmî de jî kêm caran wî formê bikar tîne. Ew form pirtir di kitêba de derbas dibe. Tamam. Evî evî şûne diçim heye ew na çi dêjin wexteng min got je ne je ne je ne comprends pas min got je ne comprends na je Na te got je comprends pas, belê. Erê ey got min re tu dûz najî ewa yanî zarok dibêje nek dibêjin lê tu gerekî bêjî je ne comprends pas yanî ewa wisa dûz tê gotin. Ew xwe xwe wisa dibêjin lê ew bi xwe jî gava ku qise dikin wisa qise dikin. Yanî got bi gramatikî tu xwe wisa hîn bike hîn bike Ji paşî dikarî ey nûyê wê de kî te re rabe ise dibûm na? Mesa bû min re Baş. Na. Qey gomedê. Qey gomedê. Ew wana bi xwe jî wisa qise nakin. Jiyana rojane. Okey. Vous travaillez où? Me got. Pir baş e. Kî dikare ji min re bêje hûn bi Fransî zanin? Vous parlez français? Bravo, vous parlez français? Vous parlez français, monsieur? Très bien. Wekî din çi hebû? Vous habitez où? Bravo. Vous habitez où? Mesela ez dikarim ji komê gişka pirsim ne wisa? Vous habitez où? Herkes wê ya xwe bêje. Vous habitez où? J'habite à Grigny. Aha. J'habite Sevran. Aha. J'habite à Genève. Aha. J'habite à Bobigny. J'habite à Besançon. J'habite à Grigny. Ok. Et est-ce que, est-ce que vous travaillez? Est-ce que vous travaillez? Je travaille à Torcy. Ah, tu, donc, ok, tu travailles, très bien. Et toi? Tu travailles? Non. Je travaille pas. Tu travailles pas, d'accord. Je, je ne travaille pas. Ok. On travaille en français. Ah, ok. On travaille en français. Hmm. Ok. On apprend le français, on travaille. Voilà, pour apprendre le français. Tu es demain. Ok, pir baş e. Ok, eva çê bû tamam. Belgeya malê. Em çawa dibêjin belgeya malê? Justificatif de domicile. Justificatif de domicile. Voilà. Kî dikare bêje mesela em bêjin de carna gava ku tu îlticayê dikî li derekî adresa te diçe derekî. Mesela ew hene komel hene komel wek adresa te xuya dike. Mesela wek Koalyayê. Kada. Kî diçe wek kada Koalyayê. Mesela tu çûyî Koalyayê baş e? Tu çûyî wê derê tu yê bêjî ez belgeya malê dixwazim ji kerema xwe re. Ji bona tu yê rica bikî. Ez belgeya malê dixwazim. Tu yê çawa bêjî? Je suis, je suis, Je veux. juste. Je veux. Je veux dixwazim. Ez belgeya malê dixwazim. Je veux. Je veux justificatif de domicile. Bravo. Je veux un justificatif de domicile, s'il vous plaît. Je veux un justificatif de domicile, s'il vous plaît. Bravo. Ev ya mesela wê bi kelime werî. Très bien. Pir baş e. Ana wek sportek heta dersa dinê em binivîsînin devoir. Pênc pirsa çêkin. Bi vê formê. Vous. Ok. Parler. Herin. Pirs. Pênc pirsa çêkin bi vê formê. Yani ev form çi ye? Tu yê vous binivîsînî, paşê tu yê fiîlekî binivîsînî. Bêjin, mesela em cewaba yek em mînakê bidin, em cewabê bidin. Mesela yek, em ê bêjin vous parlez français. Vous parlez français. Yani hûn bi Fransî dizanin. Vous parlez français. Eva pirsek. Baş e. Îca cewaba viya Hûn ê bi du forma cewaba wî bidin. Yek li ser navê komekî, mîna ku hûn komek bin, yek jî hûn tena serê xwe bin ku mêrikek yan bijin resmî hûn ciyekî de bin, yekî wî pirsî ji we bike. Okey? Baş e? Yek em bijin kom, okey? Ya duduya tenê. Pirsek tenê ya, pirsek tenê lê du cewab hene. Baş e. Yek ser komê be. Em bêjin. Piraniya re dibê hûn. Evet. Û yek jî bi resmî ji te dipirse dibê tu. Evet. Ser komê te te cewab da. Te got em bi Fransî nizanin. Em çawa bêjin? Em Fransî nizanin. On parle pas français. On parle pas français. On parle pas français. Yani em Fransî qise nakin lê mana wî tê mana em bi Fransî nizanin. On parle pas français. Okey. Eva ser komê te cevap da ne were? Belê. Ja ku tu tenê bî tê ça cevap bidî ji bona vê pirsê vê pirsê pirsê ku tê vous parlez français? Je parle pas français. Je parle pas français. Je parle pas français. Ok. Vous pouvez former, vous parlez, ok. Tamam. Aynı bi vî qeydê mesela me yek çêkir eva temam e. Îca hûn ê ji me re ya du diya çêkin. Heta pênca. Baş e? Baş. Pirsekê dipirsin du ewaya cevap didin.